seçim stratejimizi açıkladık. Kürdistan'da kazanacağız, Batı'da da AKP ve MHP'ye kaybettireceğiz. De Türkiye su eki adarede biçe hilbijartinên mihallî. Partiyên Tirkan bi giştî wekî du bereyan beşdarî li vê hilbijartinê dikin. Bereyê jê re dibêjin Tifaka Cumhur û bereyê Tifaka Millet. Tifaka Cumhur ji AKP, MHP û hindek partiyên diyên biçûk yên nijadperest pêk tê. Tifaka Millet jî ji CHP û İYİ Partiyê pêk tê. Serokê AKP Erdogan û hevpişkê wî Bahçeliê serokê MHP navê vê hilbijartinê kirine hilbijartina man û nemanê. Derveyî bereyên Tifaka Cumhur û Tifaka Millet partiya ku herî axaftin gotûbêj di heqê wê de tê kirin Bêşik HDP Prokurd e. HDP jî li Bakurê Kurdistanê di qismek mezin de bi serê xwe beşdariyê li hilbijartinan dike. Li bajarên wekî İstanbul, Ankara û İzmîrê li van bajarên mezin jî hevkariya xwe bû CHP an jî bû bloka ku ew jê re dibêje bloka demokratîk eşkere kiriye. Ev jî dibe sedem ku Serokkomarê Tirkan Erdogan agireke dijwar li HDP'ye dibarîne. Wê wekî baskekiyê terorê, wekî dibin fermana birêveberiya PKK'ye ya li Qandîlê binav dike. Ew birêya HDP'ye re CHP'ye jî dixe nav bereyê terorê û Qandîlê. Erdogan de her mitîngekiya partiya xwe de bi vî rengî rexneyan li HDP û CHP'ye dike. Nemaze gotina hevserokê HDP'ye Sezai Temelî ku gotibû em dê li Kurdistanê qezenc bikin, li bajarên Rojavayê Tirkiyeyê jî li koalîsyona AKP û MHP'ye jî bidin windakirin. Erdogan li her mitîngekiya xwe de vê axaftinê li bîr tîne û dibêje yên ku ji Kurdistanê hez dikin bila biqeşin biçin Kurdistan li Bakurê Iraqê ye. Sen Kürdistan'ı çok seviyorsan Kürdistan Kuzey Irak'ta. Haydi defol oraya git. Li ser ajendeya hilbijartinên xwecihî yên disû êkî adarê de me digel yek ji endamê Meclisa HDP Rêzdar Azad Barış hevpeyvînek pêk anî. Gelo ka HDP çi ji van hilbijartinan hêvî dike? Ka di kêş û cewê hilbijartinan de HDP rastî çi astenga tê? HDP li bajarên meziniyê Tirkiyê bi çi rengî piştgiriya bloka demokratîk dike? Ew çi giringiyê dide vê hilbijartinê? Nêrîna HDP ya di heqê tawanbariyên Erdogan de çi ye? Ev pirs û gelek pirsendî me ji Rêzdar Azad Barış kirin. Va hilbijartinê herêmî mihallî em weke Partiya Gelaniya Demokratîk em manakî gelekî mezin dizîne. Ji ber ku em dizanin pêşveçûnek serkeftineke va hilbijartina ew ê pêşiya me veke ji ber ku ev çend sal bûne li Tirkiye di warê pêşveçûna demokrasiyê de rê hatine girtin, dirbas hatine girtin. Ew kare vê weke kilîtekê ku kare bi vî dergehî veke. Ji bo wî hawê em ne tenê weke hilbijartinên herêmî lê mêz dikin, nêzîkbûna me weke di atmosfereka referandumê de ye. Ew gelek mihîm e. Li ser vê axê me re gava bivêje ew dibe pesrandineke gelek mezin lê belê gorî şert û mercê ku em tê de yê demokratîk ê li Tirkiye partiya me ya demokratîk ya gelan mekanîzmeke ya demokrasiyê dide meşandin. Lê belê ev jî gerek ne ji bîr kirin ji ber ku me bixwe jî me aidiyeteke ye ew li çembera vê aidiyetê li çepera vê aidiyetê herkes kare xwe îfade bike îrada xwe ya tekakesî jî û ya em bêjin xurûbî jî bîne ziman. Lê belê Tirkiye jî dizane em jî dizanin ku 6 milyon dengê me hene zêdetir jî wana ji wan yekê nabe ji ber ku HDP bixwe zaten remaneke wisa ye nêzîkbûna gelê me jî wisa ye wî hawî de em tu tengasiyekê anka najîn. Di çavê hikûmeta Tirk de HDP rêxistineke terorîst e û vê mameleyê digel wê dike. HDP vê hilwestê çawa dibîne? Belê ev swal gelek mihîm e ji ber ku ne tenê di destpêka merca hilbijartinê de berî wê jî hêrîşên dewletê gelek ser me hebûn û vêya direktîfa Serokwezîr ya Erdogan bixwe ya Wezîrê Girêdayê Hundir Soylu vana bixwe zaten êdî eşkere bêşik dibêjin yanî em weka partiyeke legal gorî ku zangoya bingehî a Tirkiye qebûl nakin em we terorîst dibînin. Têkiltiya wan ya dewletê ya fermî bi me re vî hawî ye ji ber ku ana
li dijî partiya me ku partiya me ne partiyeke Kurd e, partiya me partiyeke pro-Kurdîst e. Yani mesela Kurdî de pêşî li belê ya gelan ya baweriyan gişaye dîsa jî muamelat me re dikin weke partiyeke Kurd ku bixwazin separasyonê yani ji veqetandinê bike û wî hawî me terorîze dikin. Kemalîzasyon heye. Heta niha ev teqrîben 3 sal û vir ve cerkî ku hevserokî Meyberî Birêz Selahattin Demirtaş û Fîden Yüksek da û gelek wekîl û nazmetê me ku hatine girtin û zanin serokê şaredariyên me hevserokê me gelek hatine girtin ji wê de heta niha teqrîben 8 heta 9,000 kes hene 8 heta 9 di naberê de 1000 keseyê ji ber çû ku em nizanin yani digirin deh roşûn de berdin dîsa digirin yani ne em zanin ne ew zan hew qas bûye lê cerkî ku hilbijartin dest pê kiriye teqrîben 1300 kes heta anka hatiye girtin binçav kirin û her herêmekê gorî wê pergaleka a civakî ya sosyolojik derdixînin û ew ê kî derê kengî demê herîşê bidin ser û me binçav bikin tirs û xofê têxin dilê gel ji bo ku dengê xwe nedin me ku HDP bi ser nekeve. Yani li dijî me gelek gelemên mezin datînin riya me digirin û yani dixwazin nefesa me biçikînin lê belê em jî berxwe ditin. Çi taybet bin an jiyê dewletê bin. Ragihandina Tirkan derî li ber hemû kar û xebatên HDP girtiye. Kurtefilmên danasînê yên HDP jî bi pereyan wekî reklam jî qebûl nakin. HDP di vê mijarê de çi derfetan bikartîne? Belê weke yani tiştekî îronîk e. Em partiyeke gorî zagona bingeya Tirkiye virane û grûpa me ya parlamentoyê heye gelek şaredariyê me hene em bi her dera Tirkiye hene yani ji Behra Reş bigire heta Behra Spî ji Anatoliye bigire heta Kurdistanê li Marmarayê yani îro li Stenbolê bajarê Kurdistanê ê Kurdayê dünyayê mezin Stenbolê li vê derê em zêdeyî milyon û nîvek rayê digirin, deng digirin. Filmê ku me çêkirine, propaganda, agîtasyonê bi tevahî qedexe kirine, yek televizyonek wan dernexistine ji xênî wê jî ne tenê TRT û fermî yani ê şexsî jî weşandinê ji gel re dikin, wan jî ji tirs û xofa a dewletê re a Serokwezîr re neweşandine. Kesê ku me par dikin di medya sosyal de wana tê binçavkirin û dibêjin ew filmê ku we çêkirin materyalê we derxistine jî îlegalin. Yani tişkî îronîk e me jî banga ku wisa da ku kesek filmê me naweşînin me jî sosyal medyayê bi havê sponsorî bi dünyayê û hinek televizyonê ê ku wek we yani nêzî me ê ku bi rastî gorî çerçeve û zagona a medyayê dünyayê xebatê dikin bi wan re em distînin û ew dimeşînin lê bi alî didin jî teva qapiyê ê medyayê li me girtîne ev jî bi destê Serokwezîr bixwe. Hem Serokwezîr hem Serokkomerê bixwe bûye nevî bixwe bûye yani estağfurullah berpirsyarê xweda ê li ser rêya erdê her tişte yani niha wisa bûye. Gelo nêrîna HDP ya li ser hevkariya Bloka Demokratîk çi ye? Ji bo çi helwestek anti-Erdoganîst wergirtiye? Muxabine tekoşîna a ji bo demokrasiyê ji bo azadiyê ji bo heqê bingehî merwan berfere bike û herkes nefeseke kûr bigire dîsa bînawan berberwan mixabin gerek mere bedel bide ew gelek mihîm e lê belê gava me ya yekemîn di warê biryara me û gava me ya yekemîn di warê hilbijartinê herêmî de ku yekîtiya a navbera Kurda me çêkir îtifaka a Kurdistanî me çêkir ew tişkî gelek mihîm bû me xwest di hilbijartinê derbasbûyî de jî ê tevahî de em tişkî wisa çê bikin lê mixabin em bi ser neketibûn niha gava a pir mihîm ya bingehî ji bo me ev e ya duyemîn jî me biryarek wisa da me gol Kurdistanê em yekîtiya Kurdistanî çê bikin İttifaka Kurdistanî me ew pêk anî ya duyemîn jî me got hêzê demokratîk ê ku bi rastî yani hewakî mafdar bin ku bivêje em demokrasiyê diparêzin em pêşî wan vekin me fedakariyeke siyasî kir û wî hawî em serdest jî bûn em bi ser jî ketin serdestiya a siyasî me bi dest xist çi ye ji ber ku me tu
تو شرط و مرج ندا پیشیوان جبو چوک امه وی بکن او نایوه معنی کو ما اتفاقا که بدزی انجی بی دنگی به پارتی دموکراتیک یا ترکیه CHP نظام iyi parti و اداره çekir ben nane olsa mesela rastiya ki rasti çiye mesela Bajarı Kurdistan Adıyaman anji rohayı lüve deri em alikariye dedin hezi demokratik seknandına me anti Erdoğan niste yani seknandına me uli diji MHP partiya faşist ejber kuvana düşmene Kurdane seknandına wan hebuna wan le diji Kurdistan'e emji pozisyoneka wusa degrin ku em li dijî van hêzê demokratîk ê ku karibin hebûna Kurda belkî bi êşekê lê dîsa jî qebûl bikin. Hêdî me nekarîne rêkê veke. Lê vana bi tewayî hebûna Kurda tu nebûn dihesibînin. Weke ku referanduma kul Kurdistana başûr çêbû çawa giş bi hevû dire dengekî weke yê qoroyê ê grûbekî müzik gotin em li dijî wêne. Em jî dibêjin hêzê ku li dijî van kîn hebin ew nêzîmene lê nayê wê manê ku me bi wan re îtifaqeke dizî an jî veşartî çêkiribe me tenê ji bo ku em karibin riyaka nû vekin ku em Tirkiyeka nû karibin ava bikin Tirkiye ku Rojava, Başûr, Rojhilat cîranê xwe gişa qebûl bike bi mantiq ku aqlê xwe ê melekî winda nekiribe em dixwazin Tirkiye wisa bi hev re biafirînin, bi hev re nû ve şêm bikin bo wî hawê jî va kesana re em karin pêşerojê de zêdetir baştir bişoxilin, kar bikin, pêşve bibin vî hawî de me gavek wisa avêtiye biryara me ku daye li Stenbolê, İzmirê weke Mînek, Ankarê dernexînin nayê wê manê ku vana nazmetê me bixwine na vana ê demokratîk in hinekî wan jî zaten bi xwe gelekî jî problemin dîsa jî emal dijî AKP em gelê bi xwe zaten biryarê bide lê em partî jî me zaten biryara xwe vî hawî stratejiya xwe vî hawî me saz kiriye ku em ê dijî AKP seknandina xwe bi hawakî eşkere bînin ziman û pêk tînin jî. HDP ji bo endamên meclisa şaredariya çi dike? Belê Stenbolê em bi xwe bi lîsta xwe ya partiyê dikevînê. Li Stenbolê em teqrîben neh cî em bi xwe nakevînê. Li ciyê din giş hem hevserokê me hene hem jî em bi lîsta xwe ya partiyê dikevin meclîsa a herêmê bi xwe. Kêmasî em li 15 heta 20 çiya em bi xwe endamê meclîsê em ê bişînin bajarê mezin. Yani teqrîben em 6 kesî li Stenbolê derba yekemîn di dîroka Kurda de em li ser îrada xwe ew ê têkevin meclîsa bajarê mezin. Ev jî tişkî pir mihîm e. Ji ber ku heta niha alaqedariya ku bi Kurda re hatiye dan weke Stenbol bajarê Tirka be û Kurd jî em bivêjin dawî hatine vê derê biyanî nevra naz nakin. Ev ne tişkî rast e? Gava Fatih bi xwe Mehmet Fatih hat vê derê Melek Goran li cemwî bû. Ebu Saîd bi xwe Kurdin bana li cemwî bûn. Her du jî memostê wî bûn. Yani hatina Kurda li Stenbolê qasî hatina Tirka kevnar e. Ev bajarê me ye ne bajarê wan e. Em naxwazin şev biqetînin. Dil dixwaze em konfederasyoneke mezin çê bikin weke Osmaniya. Lê belê ne ku serdariya Tirka, serdestiya Tirka. Kurd, Türk gel giş birabin em wî dixwazin. Em naxwazin Kurdistanek biçû çê bikin. Ana tu xûb sinir tu nebin. Kurdistana Başûr ya Bakur bivin yek hêzeke mezin çê bibe. û Tirkiye jî feyda wê lê hebe. Ji bo wî hawî nayê wê manê ku em Amedê bi ser kevin em ê deş Stenbolê berdin. Na Stenbol qasî Amedê, qasî Erbîlê ji me re mihîm e, qasî Qamişlo, qasî bajarê din yê me ye mezin ji me re mihîmin yani. Ji bo em wî hawî lê mêz dikin û me stratejiyek wisa ya siyasî daniye. Ji bo wî hawî dîn bûne. Yani dibînî ku stratejiye me bi ser dikeve. Ji ber ku em teva gela berhemêz dikin. Em diçin camiyê dua xwe dikin lê belê em birêve diçin destê xwe ji rojêr verdikin ama du gavê diçûn em diçin kilîsê. Em wisa dikin. Ew çi dikin? Her der tenê kirine camî, yek millet, yek serok, yek ziman, yek dîn, yek ol. Xwedê niha ev tu zanî mijarek gelek mihîm e. Ama ez tenê ez êzdiyakî Kurdim di nava HDP de me. Berî her tiştî ez Kurdim. Duwarê baweriyê de êzdî me.
û ez nava HDP de me. Ava sê aidiyetê min çêbûn. Tenê ji vê. Duwarê danûst tenê de an jî meslekî de jî aidiyetek heye. Yani merov gel aidiyetin. Gelo HDP helwesta Erdoğan ya ku dibêje bila bikaşin biçin Kurdistanê û êrîşa medyayî ya di vî warî de li ser wê tê kirin çawa dibîne? Wele xwedê dilê me namîne, ji bo çi dil namîne tişkî rast dibêje. Di nava tixûbê komara Tirkiyeyê hebûna Kurdistanê inkar dike, lêbelê Kurdistana başûr qebûl dike. Ew tişkî baş e aslında. İroniye lêbelê baş e. Heta me re kare spazeriya xwe bîne ziman. Ev tişkî mühîm e. Ama lê îroniye. Lê ya de jî yani em qasî pêxember yê mezin Nuh em hew qasî qedîmin di vê axê de Kurd. Em qasî Zagrosê, em qasî Cûdî, em qasî Araretê hew qasî kevnarin. Ma kî kare ji kê re bivêje here ciyakê din. Lê gavat bi herî Kurdistanê dilê me namîne. Lê dilşikestinî ku de çê dibe? Dilşikestinî ji nemerovatiya wan, ji neinsantiya wan dişke. Em bi van re dijîn. Yani di qirna 21 de çawa yekî serdest serokomar ji gelê xwe re, ji însanê xwe re ê ku di wir de dijîn bivêjin hani vira terk bike biçe. Yani ev tişkî dünyayê de nayê qebûl kirin. Ev tişkî xam e, ev tişkî dervê merovatiyê ye, bêhiqûqî ye, bêzagonî ye. Ev wan biçûk dikin, wan dixînin. Lêbelê em bedela vê didin mixabin. Em di zîndana de didin, em bi girtinê, bi çavkirinê de didin, 100 sala hefsê didin me em didin, hevalê min tê kuştin, bombatên bara kirin, ji bajarê me gişî. Em dijminatiya van ya Kurdistaniyê zanin. Vê qej bîr nekin em. Û ji me çêtir zanin. Gelê me jî, guhdar jî ji me çêtir dizanin. Vana ne tenê li dijî Kurdê li Tirkiyeyê. Li ser hîvê Kurd hebin li jî wan jî mesela wê ev e. Em jî dibêjin em ê vî fikrî bişkênînin. Bi tekoşîna xwe em ê bişkênînin. Bi riyake demokratîk em ê bişkênînin. Me tevaya partiya me kêrek me tune ye. Tişkî me tune ye. Lêbelê fikrê me heye. Em yek natirsin. Hûn karin du roj şûne min nebînin. Ez hundir de bim. 30 sala wê bidin. Lêbelê bi vê biratiyê, bi serê Kurdistanê gişî em yek natirsin. Ne ku ez mêrxasim. Em kes natirsin. Ew ji vê dizanin ev wan şaş dike. Ji ber ku em çima natirsin? Em neviyê Gazî Muhemmedin. Em neviyê yê Nemir Mele Mustafa ne. Em neviyê Şeyh Saîdin. Bi Xwedê me gelek peyv û dengê serokan hatine guhê me. Yani em nêzî wanin, em yek jê ji wan natirsin. Ew jî dizanin ama dixwazin çi bikin? Mesela dixwazin vî hawî bikin. Bi zordariyê, bi serdestiyê fikr û reman bişkênînin, gel bitirsînin, xofekê têxin ser gel, bivêjin em karin we biqewirînin jî, karin we ji vir derxînin jî. Lêbelê tu biçe Cizîrê, tu biçe Amedê, tu biçe Edîlê, tu biçe kî derê firq nake. Geçi ve dikenin yani. Ji ku destê wan de tiştek nemaye, dibêjin ya propaganda negatif tuneye. Ama te çawa derxînin jî baş e. Lêbelê di teva televizyonê wan de, di rojnameyê wan de em hero hene. Ya em ji wan gişa bêtirine. Lêbelê bi hawakî negatif. Ew jî firq nake. Yani hebûna me ji wan re xofek gelek mezin e. Ji me gelkî ditirsin me jî fêm nekiriye. Yani em carna xemêz dikin ya em jî normal merovin yani ne tişkî dinin lêbelê wek hovatên ser me ji me ditirsin muamelek wisa datînin her propaganda ku dikin hek axfandina dikin sînevizyona pêş wan de em hene wek we jî got û îjar dibêje hevserokê me birêz temelî re dibêje tu ne Kurdî jî ama tu bixwaze here Kurdistanê HDP ne Kurd e ne Laz e ne Çerkez e ne Alawî ne Êzidî ne Suryanî ne Mesîhî ye HDP partiya gela kişiye ki hebe bi Erebî jî zane bi Akadî jî zane bi Suryanî bi Kurdî bi Türkî bi her bi tema zimana zane boî hawî zora me jî naçe yani gavaj me re bêje û zaten em bi xwe bi hawakî xwezayî tebî jî em xwe perçakî Kurdistana Başûr jî Rojava jî Rojhilat jî dibînin yani em mesele wisa ye yani wana ji ber ku li ber wan herem teng bûye
edi heriş hew xastinin serme wisa bûye gelek yani xwe xistine gelek şiketine yani skarim wî Li hemberî tedîda cihbecihkirina qayîman nêrîna HDP'yê çi ye? Belê yani ev bêdengiya berî tofanê ye ji bo wî ez wisa bawerim ji ber ku ew ji bi xwe bawer e hindik mayî ku nîrê wî bikeve. Ji ber vî hawî di demê dawiyê de kare bi çi zixta bike ji destê wî çi were wê bike lê ew jî dizane serketina me tundebûna wî ye lê em têkiltiya ku sevêr danayînin ew mere wisa têkiltiyakê datîne ew baweriya wî ye ji ber wî hawî gefal me vedixwe bi hewakê tofanî tê ser me dibêje hûn werin hilbijartin jî ez ê dîsa qayîma bi destê qayîma bajara jî bistînim şaredarî jî bistînim. Herçend HDP vêgavê wekî anti-Erdoğanîst xuya dike jî gerreya diyalogê vebe ew digel Erdoğan jî ji bo diyalogê amade ye. Ne tenê Erdoğan kî dibe bira bife? Ji bo biratiyê, wekeviyê, azadiyê, demokrasiyê mere çawa karibe rêkevek em amade yani problem tu neye lê belê Erdoğan bê naxwaze. Hebûna wî ser tunebûna me ye. Mesele ev e. Ji bo wî hawî gefta vedixwe dibêje ez ê dest bidim ser nikare. Heddê keskî nîne ku dest bide ser şaredariyê. Ew ne 3 sal berê derbasboyî bûn. Jûna çi gotin? İftira, tiştê nerast gotin. Dûrî we hinek peyvenê me nikare bînin ziman. Bi qestî, hawakê plan, bi plansaziyeke ya civakî, bi mühendiziyeke sosyolojik tiştê nerast anên ziman. Gotin vana peraşandinê çi ye têkiltiyê wan kurene giş nerast bûn. Ji xwast min fetişê xwe, ji Anxerê kesê xwe şandin yek xurişek hevalê me nexistin bêriya xwe nedanin kesekî din tespît nekirin ew jî disanî ya. Lêk çi kirin ku me sekinandinek wana siyasiyê ev jî rast e eşkere ye. Tiştê eşkere çi ye? Em yekîtiya nava Kurda û Türkan dixwazin. Heqê Türk çi beye Kurd jî ew e. Em gorê wan nabêjin mesele PKK terorîst e. Fikrê min tişkî dine. Ji bo Baskirlandê tişkî difikirim, ji bo Îrlandê tişkî difikirim. Ez bi berçavka wî li Baxçelî û li MHP mêze nakim. Ew jî li wan wekî tişkî mêz dike. Têkiltiya min Başûrê Kurdistanê ne wekiya wan e. Ew dibêje na gerek giş li berçavkê mêze bikin, perspektîv giş yek be, lensekî din berçavê we tune. Wisa dibêje. Ji bo wî hawiyatiye ser me. Ji ber wê de, ji ber vî sebebî ne mimkûn e karibe destê xwe bide me. Ha çi bike? Polis, asker, giş destê wan de ye, zagon destê wan de ye. Karîse hevalê me bigire binçav bikin. Lê belê ne hevaleke, ne duduye, ne dehin. Belediye giş destê me de ye, meclis giş destê me de ne. Yani wekî berê hew qasî bi hêsanî destê xwe ba bike, here wê derê dest bide ser. Ew tişkî wisa nabe. Em ê serhildana gelek mezin li dijî wê. Bihûnin mehûnayê jî nikarin êdî. Ew tenê dixwaze gel bitirsîne. Neçin dengê xwe nedin HDP. Bivêjin hûn bidin jî pûçe valayê ez ê dest bidim ser. Ev jî manevreke valayê beredayê ye bi ser nakeve ew jî pê dizane ji bo wî hawî herîşî me dike her roj. HDP hêvî û encameke çawa ji encamên vê hilbijartinê hêvî dike? Em dixwazin li Kurdistanê ev bêheqiya ku neheqiya serê me hatiye em wê ji qapiyê xwe derxînin. Em vê Newroza pîroz bikin îdiya gela a biratiyê rengê wê daha dijwar bibe, zêdetir dijwar bibe. Ku em karin li hev mêze bikin, qapiyê hev vekin, li wecî hev mêze bikin. Ev ya daxwaziya me ya yekemînê. Ya dijî em dixwazin ji bona pêş ji bo pêşerojê em hem li Stenbolê li bajarê mezin li Xerbiyê hem jî li Kurdistanê bixwe em demokrasiyê, azadiyê damezirînin. Em ê li Kurdistanê bi ser kevin. Ev baweriya me ya gelkî girse ye û em ê li vê derê jî bi hêzên demokrasî û em di vî warî de jî xebata xwe dikin. Baweriya me gelek bilind e û dilê me jî gelek pak e. Em ji teva xwedana re meleka re em duayê dikin û em rojekê jî nas sekin şev û rojê em vê xebatê dikin em ê bi ser kevin.